Li Rojavayê Kurdistanê ji dema êrîşa Tirkiyê li ser deverên Kurdî û şer û pevçûn di navbera aliyên şerker de û bi taybet di navbera grûpên çekdar û hêzên HSD û rejîma Sûriyê de li deverê rû didin û nakokî di navbera aliyên şerker de berdewam e. Li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûnek di navbera Asayîşa PYD û çekdarên bi navê Berevaniya Niştîmanî ya bi ser rejîma Sûriyê ve rû da. Li gorî jêderên taybet ji bajarê Qamişlo ji Radyoya Rêbas re ragihandin ku duh roja Sêşemê hejmarek ji çekdarên bi navê Berevaniya Sivîl ya bi ser rejîma Sûriyê ve êrîşê rêbendeka Asayîşa PYD'ê li taxa Helko ya bajêr kirin û şer û pevçûnek di navbera wan de hate rûdan. Lê li gorî heman jêderan ku hêzên Rûsyê yên li wê deverê dimînin destwerdan di şer û pevçûnan de kirin, nehiştin şer mezin bibe û çekdarên berevaniya sivîl û di paş de vekişiyan û pirsgirêk bi dawî bû. Jêderan serbar jî kir ku sedema rûdana şer nehat zanîn û ziyanên wî şerî jî nehatine eşkerekirin. Hin jêderên xwecahî hefteya borî jî belav kiribûn ku bi navbênkariya Rûsyayê di navbera PYD û çekdarên rejîma Sûriyê de rêkeftinek hatibû imzekirin. Her derbarî şer û pevçûnan de li bajarê Dirbêsiyê jî şeva borî bombeyek dengî teqiya. Nûçekanê Radyoya Rêbaz eşkere kir ku demjimêr heştê şeva borî du kesên nenaskirî bombeyek dengî avêtine nêzîkî mizgefta mezin ya bajarê Dirbêsiya Rojavayê Kurdistanê û di encamê de ew bombe teqiya lê tu ziyan nehatin tomarkirin. Her wiha jêderek taybet ji Radyoya Rêbaz re eşkere kir ku şer û pevçûnek tund di navbera HSD û grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve li bajarokê Zirganê li gundewarê Serê Kaniyê jî rû da ku hejmarek ji çekdarên bi ser Tirkiyê ve hêzên HSD li gundê Hermela li bakurê Zirganê armanc kirin lê tu zanyarî derbarê ziyanan de nehatine eşkerekirin.